C. Dewleta netewe, modernîte û konfederalîzma demokratîk. Sêyemîn nedomdariya herî girîng a modernîteyê dewleta netewe, forma amûrî ya herî bingehîn a mitingehkirin û fetihkirina civakê ya kapîtalîzmê ye. Lîberalîzm xwe weke yekparetiya armancan ango civaka îdeayan pêşkêş dike. Dewleta netewe weke formê desthilatdariyê bingehîn dibe xwedî mane. Fetihkirin û mitingehkirina herî berfireh a li hundir û derve ya civakê dîroka xwe de dîtî, forma dewleta netewe nebe nabe. Mijara ku zanistên civakî li serê herî zêde korkirin, berevacîkirin û dogmakirinê dikin dîsa dewleta netewe ye. Gelekî zehmet e ku mirov bibêje analîzeke berfireh a dewletê hatiye kirin. Marksîstekî mîna Lenîn jî wexta ji bo yek ji şoreşa civakî ya herî mezin a dîrokê gav davêt, nikarîbû analîzkirina pirsgirêka dewlet û desthilatdariyê ji lingê modernîteyê dewleta netewe rizgar bike. Bihêlin rizgarkirinê, tevî rexneyan hemûyan rêxistiniya civaka demokratîk weke Sovyetê bi lez ber bi veguherîna dewleta netewe ve çûyîna wê weke têkûzkirina şoreşê dinirxîne. Dewleta neteweya Çînê ya xizmeta herî mezin ji kapîtalîzma dinya ya îro re dike, mînaka dêwane ya heman nêzîkatiyê ye. Nêzîkatiya Anthony Giddens a derbarê tektiya dewleta netewe de tevî ku para rastiyê tê de heye jî ji aliyê dîrokî ve têkiliya wê ya zincîrwarî bi yekdestdariyên desthilatdariyê yên kumulatîf re vegotineke gelekî kêm e. Ji ber ku min di cildên berê de bi awayekî berfireh behsa dewleta netewe kiribû ez ê li vir dubare nekim. Ez ê ji aliyên cuda ve mijarê rohnî bikim û bi destnîşankirina encamên divê mirov jê derxe ez ê vegotinê xurtir bikim. Beriya her tiştî divê mirov li dewleta netewe weke formê herî mezin ê desthilatdariyê bifikire. Ti şêweyê dewletê bi qasî dewleta netewe xwedî kapasîteya desthilatdariyê nîne. Sedema bingehîn a vê yekê ew e, beşê jor ê çîna navîn bi rêjeyeke zêde bi pêvajoya yekdestdarbûnê ve tê girêdan. Divê mirov ti carî ji hişê xwe dernexe ku dewleta netewe bi xwe yekdestdariya komple ya herî pêşketî ye. Di qonaxa dewleta netewe de yekdestdariya sinaî, bazirganî û fînansê bi yekdestdariya desthilatdariyê re hevgirtina herî mezin pêk aniye. Yekîtiya herî pêşketî ya tevahiya yekdestdariyan e. Ji lewra divê mirov di vê çarçoveyê de li yekdestdariya îdeolojîk jî weke parçeyekî ji yekdestdariya desthilatdariyê qut nabe, bifikire. Yek ji qadên zanista civakî tê de dixwaze mirovan herî zêde şaş bike derbarê yekdestdariyan de ye. Pir bi îhtimaleke mezin hewl didin amûrên desthilatdariyê weke baregehên ekonomiyê ji yekdestdariyên bazirganî, sinaî û fînansî cihê bidin bicihkirin. Bi vî awayî dixwazin bi giştî desthilatdariyê, bi taybetî jî dewletê mîna diyardeyên ji yekdestdariyê cihê pêşkêş bikin. Yek ji nuqteyên bingehîn ên zanistên civakî seqet dihêle ev e. Cudahiya di navbera yekdestdariyên desthilatdariyê û yekdestdariyên li jor ekonomiyê de mirov bi tenê di çarçoveya dabeşkirina kar de dikare rave bike. Li derveyî vê yekparetiya di navbera wan de dîrokî ye û vebirî ye. Divê ez li vir cih bidim hevokeke Fernand Braudel a ez gelekî bi tesîr dibînim. Braudel wiha dibêje, Desthilatdarî jî weke sermayeyê tê komkirin. Mîna ku yekparetiya di navbera wan de dîtibe. Ji xwe zanyarek e ku ji gelek aliyan ve mijarê rave dike. Desthilatdarî bi tenê weke sermayeyê nayê komkirin. Rewşa sermayê ya herî homojen rafînebûyî û di dîrokê de kombûyî ye. Eger ez bi herfên mezin binivîsim, desthilatdarî rewşa sermayê ya herî homojen rafînebûyî û di dîrokê de kombûyî ye. Sermayên din ên jor ekonomiyê bi awayên cudatir têne komkirin û rêxistinkirin. Bi tevahî weke yekdestdarî têne dîtin û bi vî rengî manedar dibin. Di bingehê vê de jor ekonomîbûna wan û bi giştî desteserkirina wan a nirxên civakî, bi taybetî jî desteserkirina nirx û berhemên civakî heye. Ji ber vê sedemê divê têgîna yekdestdariyê di cih de û baş were fêmkirin. Dewleta netewe cihê wê yê nava dîrokê ew e, ev yekdestdarî hemû bi awayekî herî baş di çarçoveya xwe de anîne cem hev. Yekparetiya herî mezin a sermayê ye û hêza xwe jî ji vê pozîsyona xwe digre. Amûrê herî bi bandor ê komkirina sermayê ye û ev jî ji vê pozîsyona wê ye. Dewleta netewe ya Partiya Bolşevîk avakirî piştî 70 salî bi gewdeyekî dêwane weke yekpareyeke sermayê derket pêşiberî me û vê yekê em hemû matmayî hiştibûn. Lê ya rastî wexta mirov di çarçoveya analîza dewleta netewe de li mijarê binêre ev rewş têra xwe tê fêmkirin. Lewma rêxistiniya dewleta netewe rewşa herî rêbir û tîpîk a sermayê ye ku weke dewletê xwe bi rêxistin kiriye. Bi dewleta netewe ne sosyalîzm, kapîtalîzma herî xas xwe bi rêxistin dike. Çawa ku mimkun nîne mirov hêstirê bike hesp, Ew qas jî mimkun nîne ku mirov dewleta netewe bike sosyalîst an jî wê welê bihesibîne. Tevî vê, bi qutkirina ji formên dîrokî mirov nikare tekîtiya dewleta netewe rave bike. Çiqasî ji formên dewletê yên dîrokî yên berê cudabûna wê bi pêş ketibe jî ya diyarker kombûn û daneheva desthilatdariyê ya dîrokî ye. Em li Îngilistana ku dewleta netewe ya pêşî bi rêxistin kir binêrin, Îngilistana serê sedsala şazdemîn di nava pencê desthilatdariya Spanya, Fransa û Norman de ye. Eger xwe weke dewleta netewe bi rêxistin neke, tehlûke eşkere heye ku tasfiye bibe. Ew bi xwe qiraltî ye, xanedan li pey hev tên û diçin. Ekonomiya wê ji neolotîkê ve bi koçberên di ser Ewropayê re tên ava dibe. Ji welatên din ên Ewropayê cudahiya wê ya bingehîn giravbûna wê ye. Dewleta xwe ya netewe di van şertên dîrokî û berbiçav de ava dike. Dîrok vê pêvajoyê bi temamî bi awayekî berbiçav tîne ziman. Çawa zêdebûna hêza sterlînê bi deyndarî û yekdestariya herî mezin a jor ekonomiyê re dest dane hev û meşiyane. Tê zanîn ku ji bo gavavêtina hegemonîk jî berê xwe di şoreşa pîşesaziyê. Ev jî tê wê manê dîroka Îngilîz nexasim jî dîroka xanedaniyê û xanedanî bi xwe nebe, bihêlin pêkhatina dewleta netewe ya Îngilîz, eşkere ye ku mirov bi ti awayî wê nikarîbiya lê bifikire. Xanedanî tevahiya dîrokê formê dewletê yê herî demdirêj û berfireh e. Îngilistan hê jî dest ji forsa xanedaniyê bernade û ev jî têkiliya xwe bi vî aliyê dîrokê re heye. Demokrasî û komar pir bi sînor in, împaratorî hê formekî cudatir in. Eger kombûna desthilatdariyê ya bi hezarê salan weke yekdestariya herî rafînebûyî hatiye nebe, bi giştî dewlet, bi taybetî jî dewletên netewe pêk nayên. Pir kêm behsa têkiliya dewleta netewe bi çavkaniyên teolojîk re hatiye kirin, lê ev mijar têra xwe girîng e. Carl Schmitt wexta diyar dike ku bi tevayî têgînên siyasî yên hemdem çavkaniya xwe teolojîk in, rastiyê ji aliyekî ve zelal û rohnî dike. Kesekî bi baldarî li ser sosyolojiyê hûr û kûr dibe û diponije, jê re zehmet nîne ku tespît bike, dîn û pê ve girêdayî forma Xwedê, şêweyê herî kevn ê nasnameya civakî ye. Dîn û Xweda ji nasnameyên formîk ên bi zanebûn wêdetir, divê weke pêdiviyeke zihnî ya serdeman were fêhmkirin. Tesewira kolektîf a civakî xwe bi têgînên herî pîroz bi nasname dike û vê weke yek ji rêyên xwe pê li ser piyan bigire difikire. Di bingeh û koka xwedayetiyê de pîrozkirina hebûna civakî heye. Bi pêvajoyê re ji hevqetîna desthilatdarî dewlet û civakê bi lez dibe û bi vê re payeyên pîroztî û xwedatiyê ji nasnameya kolektîf a tevahiya civakê tê stendin û dikin milkê xwediyên desthilatdarî û dewletê. Hegemonyadariya îdeolojîk di vir de bi roleke girîng radibe. Tê diyarkirin ku desthilatdarî û dewlet çavkaniyê xwe Xwedê ne, ango weke xwediyên desthilatdarî û dewletê rê vedikin da ku karibin xwedatî û pîroztiya xwe îdia bikin. Êdî zehmet nîne ku xwe bigihînin têgînên qiralê Xwedê û dewleta Xwedê. Li pey van têgînên qasidê Xwedê û siya Xwedê dereng namînin û tên. Dewleta layîk her çiqasî xwe li dervê vê pêvajoyê bigire jî ev rast nîne. Layîktî prensîba bingehîn a cemaeta mason e ku bi koka xwe bi giranî cihû ye û ji bandora dêrê ne biste ye ne rehet e, ji xwe ji pêdiviya xwezaya wê ye ku weke qutba dijber a prensîba rûhanî heyîna xwe bi giranî ji van têgînan bigire. Divê mirov bi awayekî eşkere bîne ziman ku weke yeqîn tê kirin ne layîktî dinyewî ye, sekuler e, ne jî rûhanîtî weke yeqîn tê kirin axîretî ye, uxrewî ye. Her du têgîn jî dinyewî ne, civakî ne. Dogmayên îdeolojîk cudahiya di navbera wan de mezin kirine. Ji lewra dibe ku mirov li bendê be, resmê dewlet û desthilatdariyê yê ku çavkaniya wî xwedayî ye û tevahiya serdeman hatiye dîtin, di serdema me de jî xwe bi tevahî bide der. Ma dibû ku di dewleta hemdem de bandora vê xwe nîşan nede. Tevahiya dîrokê têgîn bi vî awayî hatiye stran, têgînên dewleta layîk û desthilatdariyê bi nakok û nediyar in. Ji texmînan wêdetir dewleta netewe bi têgînên xwedayî bar kiriye. Bi qasî ku di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin li pey merasîmên pîrozkirinê ye. Têgînên mîna welat, al, unîter, serxwebûn, pîrozî, sirûd, muzîk, vegotina bi awayê çîrokkirinê û yên wekî van ku xwe dispêre wan û ew weke hêma ji xwe re hilbijartine, ji qiraltiyên xwe de zêdetir xwedî payeyên xwedayî ne. Ti şêweyên dewletê bi qasî dewleta netewe bi zirxên îdeolojîk, hiqûqî, siyasî, ekonomîk û dînî xwe nenixumandiye. Sedema bingehîna vê yekê ew e, ji bürokrasiyeke eskerî û sivîl a gelekî qelebalixbûyî re bûye deriyekî sereke yê debarê. Wexta ku qoltixên dewletê ji binî were kişandin, wê mîna mahsiyê ji avê derketî li burokrasiyê bê. Burokrasî ji bo dewletê meseleyeke man û nemanê ye. Sedema dewlet gelekî zêde bi payeya xwedatiyê tê nixumandin, ji nêz ve têkiliya xwe bi vê xisleta burokrasiyê re heye. Di modernîteya kapîtalîst de bi qasî ku di ti dema modernîteyan de nebûye li ser dewletê tê sekinîn û ji bo wê qiyamet tê rakirin. Sedema vê jî veguherîna di avabûna wê ya çînî de ye. Modernîte, dewleta netewe, nexasim jî di navbera destnîşankirina yekîtîgirî, unîtertiyê û têgîna yekîtiya Xwedê de têkiliyeke nêz heye. Çawa ku di dîrokê de xwedayên qewm û qebîleyên din tevî qebîle û qewmên xwe hatine tesfiyekirin û di nava qebîleyên serdest an jî qewmê serdest de hatine helandin, xwedayên wan jî di nava xwedayê qebîle û qewmê hakim de têne helandin û tekirin. Dema em di çarçoveya vê rastiya sosyolojîk de li têgîna yekîtiya Xwedê binêrin, em ê hê bi hêsanî xwe bigihînin maneya wê. Di nava wê de mitingerî û asîmîlasyon heye. Dîroka unîtertiya dewleta netewe bi awayekî gelekî zêde xwedayî ye. Civaka pê ve girêdayî û hewcedarî wê bi tevahî ji sîlehan hatiye kirin, yekdestdariya sîlehan dane destê dewleta modern û vê yekê rê li ber unîteriyê vekiriye. Li vir a pêk tê bi xwe yekdestdariyeke dijwar a mêtin û mitingeriyê ye. Li ser navê zanistperestiyê teorîsyenên serwertiyê di serî de Hobbes û Machiavelli wexta dewleta modern tarîf dikin ji yekdestdariya kapîtalîst re xizmeta herî girîng dikin. Li ser navê xweşhaliya civakê bi komkirina di yekdestî de ya tevahiya sîlehan bi qasî ku di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin civak ji hêza polîtîk tê xistin, maneya wê ev e civak ji hebûna xwe ya ekonomîk tê kirin, civak tê şêlan. Dewlet û desthilatdarî di tehlîla dawî de li gorî ku wê weke yekdestdariyekê tev bigerin, bi ev qas sîlehên di destê wan de kom bûne, ti nirx û buhayê civakê nîne ku bi dest nexin. Çawa bixwazin wê şikil bidin civakê, yên naxwazin jî wê ji holê rakin. Jixwe yên di dîrokê de qewimîne jî di vê çarçove û şêwazî de pêk hatin. Qirkirinên dûrî aqilan pêk hatin. Dewleta netewe weke paydara hevpar a tevahiya yekdestdaran bi xwe avakirina li ser desteserkirin, fetihkirin û mitingekirina çanda madî ya civakî qîma xwe nayne, di asîmlekirina çanda manewî de jî bi roleke diyarker radibe. Di bin navê çanda neteweyî de bi giranî bi etnîsîteyeke serdest an jî bi fermîkirina normên çandî yên cemaeteke dînî li dijî tevahiya hebûna çandên mayî dest bi şer dike. Bi bahaneya zirarê din yekparetiya neteweyî, çi qas dîn, etnîsîte, qewm, zimanên netewe û çandên wan ên ji hezarên salan ve tên, yan bi zorê yan jî bi teşwîqên madî dawî anînê li hemûyan amade dikin. Bi qasî ku di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin, ziman, dîn, mezheb, qebîleyên etnîk, eşîr, qewm û netewe bûn qurbanê vê polîtîkayê, ya rastî bûn qurbanê vê qirkirinê. Qirkirinên madî li cem qirkirinên çandî ji deveyê guh nîne. Nirxên çandî û zimanên ji hezarên salan ve tên, tevî komên xwe di bin navê dînîtî û çavsortiya yekîtiya neteweyî de mîna ku çalakiyeke pîroz be dikin qurban. Têgihîştina dewleta netewe ya welêt hê zêdetir bi pirsgirêk e. Her çawa dibe, sînorên cografî yên dixin bin serdestiya dewletê ango yekdestdariyê weke welatê pîroz formalîze dikin. Ya rastî welat dikin milkê hevpar ê yekdestdarên hevgirtî û sîstema li ser dadimezrînin jî mitîngertiyek e ku ji mitîngeriya kolanî ya kevn gelekî kûrtir e. Berê welatekî mitînger hebû, lê li ser welatê pîroz ê dewleta netewe ya modern bi qasî hejmara yekdestdariyan cureyên mitîngertiyê hene. Gelên kirine mitinge çawa ku ji sîlehan kirine, gelê welatê pîrozî bi heman awayî ji sîlehan kirine û li hemberî her cure mitinkariyê hêza wî ya berxwedanê şikandine. Di serî de hêzên wan ên hundir, bi tevayî hebûnên wan ên çandî yên madî û manewî qat bi qat didin ber mitinkariyê. Ji xwe wekî din mimkun nîne ku yekdestdariyên burokrasiyê yên weke girêkan di her derê de derketine bêne têrkirin. Sedema pêkanîna dîplomasiya dewleta netewe ew e ku bi dewletên netewe yên din re yên ku bi xwe yekdestdariyên derve ne, koordînasyonê pêk bîne û karûbarên sîstema dewletên netewe ên cîhanê bişopîne. Eger li derve dewletên netewe wê nas nekin, dewleteke netewe ya bi tenê nikare 24 saetan li ser piyan bimîne. Sedema vê di mentiqê sîstema kapîtalîst a dinyayê de veşartiye. Riza hêza hegemonîk nebe, hebûna ti dewleta netewe mayînde nabe. Çîroka hemûyan di deftera hegemon de nivîsiye. Yên derkevin derveyî qanûnê yan wê aqûbeta Saddam bi serê wan de bê anîn, Yan jî bi ambargoyan wê bikin ku îflas bikin û ji text bikevin. Wer tê qebûlkirin ku dewleta netewe wexta tê damezrandin an jî piştre, pir baş dizane bêyî destûra hêza hegemon hebûna wê ti car wê mayînde nebe. Dewletên Yekîtiya Sovyetê û Çînê jî naçar ketin ber vê qanûnê. Yek ji xisletên herî bingehîn ê dewleta netewe ew e, şêweyekî wê yê avabûnê heye li pêkhatinên cuda û piralîparêz têra xwe girtiye. Sedema vê mirov fêm dike, ji ber ku di nava sînorên heyî de pêkhatinên siyasî yên cuda û piralîparêz wê li pêşiya mitinkariya yekdestdariyê bin asteng û li gorî pêdiviya xwezaya xwe civaka exlaqî û polîtîk bibe pêkhateyeke cuda, nexasim jî hebûna xwe bi pêkhatinên siyasî yên demokratîk bi dest bixe, wê qada yekdestdaran gelekî dijwar teng bike. Bi vê armancê têgînên weke nabe serwerî were parvekirin, yekparetiya welat, avahiya unîter û her wekî din hatine çêkirin. Meqsed ew e, nirxên welat bi gelê xwe û komên civakê re parve neke. Di têkbirina çanda manewî de jî ev bahane bi roleke bingehîn radibin. Tevî ku piralîparêziya demokratîk a siyasî hem li ser bingehê azadî û hem jî li ser ê cudatiyan ji bo wekheviyê rejîma herî di cî de ye jî, weke çalakî û fikrên bi tehlûke yên neqanûnî yê yekparetiya welat û rejîma wê dixin tehlûkeyê tên nîşandan. Dewleta netewe bi nasnameya millîgirî ya gelekî bi kar tîne di dîrokê de belkî jî nûnerê hevkartiya herî zêde yê hêza hegemonîk e. Di bin perdeya millîgiriyê de hevkarê herî dilsoz ê sîstema kapîtalîst a dinyayê ye. Ti sazî bi qasî dewleta netewe ji hêza hegemonîk, ji hêza navendî ya kapîtalîzma dinyayê re xizmetkar û pê ve girêdayî nîne. Ji ber vî karakterê xwe mitinkarên hundir in. Dewleteke netewe çi qasî xwe milliyetgir bihesibîne, tê wê maneyê ew qasî jî di xizmeta hêza hegemonîk a sîstema dinyayê de ye. Hêza hegemonîk 400 sal in ku dewleta netewe bi nazikî û bi destê xwe amade kiriye, şikil daye û sîstematîze kiriye. Eger mirov yeqîn bike ku ev dewletdariya netewe ya ku hêza hegemonîk ev 400 sal in bi îhtimam amade dike û reng didiyê dewleta herî millîgir e, ev ê bê wê maneyê ku ji şerên dijwar ên hêzên hegemonîk ên sîstema dinya kapîtalîst tiştek nehatiye fêmkirin. Wexta ku em têgîna dewleta netewe analîz bikin, girîng e ku mirov bi hin mijarên din re tevlî hev neke û bi vî awayî encamên şaş bi dest nexe. Ji lewra divê beriya her tiştî em têgîna dewleta netewe baş tarîf bikin bidin naskirin. Di dîrokê de dewletan bi giştî xwe weke rêxistin bi endamên xwe bi sînor dikirin û welê didan naskirin. Ango weke dewleta kadro diviyabû hev qebûl bikin, hevdu îqna bikin, mezin bikin, esilzade û heta xwedayî nîşan bidin. Bi dewleta netewe re ev nêzîkatî guherî. Ne bi tenê ji kadroyên dewletê re, ji yên welatî ji wan re digotin û hewcedarî xwe kiribûn û ji tevahiya civakê re dest pê kirin, xwe bi mezinahî, bilindahî û pîroziya xwedayê dewleta netewe pêşkêş kirin û dan qebûlkirin. Bi awayekî tevahiya civakê di nava dewleta netewe de helandin. Bûyera jê re di qefesa Hesenî de girtin tê gotin ev e. Heta ev rastî neyên fêhmkirin mirov ne dikare dewleta netewe ne jî modernîteyê fêhm bike. Yekemîn xusûsa ku zehmet dike mirov bi awayekî rast dewleta netewe fêhm bike ew e ku bi komar û demokrasiyê re tê nirxandin. Dewleta netewe komar nîne û her wiha bi felsefeya komarê, saziyê wê yê bingehîn û rêveçûna wê re dijber û ne li hev e. Dewleta netewe înkara komargeriyê ye. Fikra dewleta netewe ya navendî nebe demokrasî û sosyalîzm nabe, xwe xapandineke gelekî mezin e û di nava çepgiran de hê bi bandor e û 150 salan fikra fermî ya sosyalîzma pêk hatîbû. Encamên xeternak ên vê yekê nexasim li Elmanyayê di serî de Rosa Luxemburg di têkçûna gelek sosyalîst û demokratan de hat dîtin. Di ji hevdeketina sîstema sosyalîzma pêkhatî de qewimî. Bi qasî bi vî awayî xapînê ti xapandinê zirar nedaye demokrasî û sosyalîzmê. Komar û demokrasî li dijî yekdestariya dewleta netewe bi tenê bi pêkhatinên siyaseta demokratîk ên piralîparêz dikarin bigihîjin maneya xwe ya rastî. Hingê jiyaneke pêkve di nava cudatiyan de û welatparêziyeke manedar dikare bi rejîma siyaseta demokratîk a piralîparêz a Komara Demokratîk pêk bê. Yekdestdariyên fînans-kapîtala global ên roja me ya îro ku di van şertan de li pey hegemonyayê dibezin, mirov dibîne ku dixwazin dewletên netewe yên xwedî avahiyên kevn ji nû ve ava bikin. Ev meyla neolîberalîzmê armancê xwe yên cuda û wekî din hebin jî tê fêhmkirin. Yekdestdariya neteweyî ji gelek aliyan ve nikare bi yekdestdariya global re gav bavêje, pêdiviyên polîtîkayên global di qonaxa pêkanînê de nikare bi cih bîne. Ji lewra ji bo tevahiya sîstemê bi rola xetimandinê radibe. Ji nû ve avakirina dewleta netewe ne bi armanca tasfiyekirinê, li gorî xwestekên kapîtala fînansê ya hegemonyadariya nû ya global tê kirin. Dewleta netewe bi hegemonyadariya îdeolojîk a xistiye nava civakê çar formên sereke yên diyar di nava hev de û bi awayekî pevvekirî bi kar tîne û xwe ji wê paşve nade. Forma îdeolojîk a bingehîn a dewleta netewe milliyetgirî bi temamî bi cewherekî dînî hatiye nixumandin. Dewleta netewe çiqasî kapîtalîst modernîst be, milliyetgirî jî ewqasî dînekî modernîst e. Weke dînê civakî yê felsefeya pozîtîvîst hatiye amadekirin. Welatperweriyê weke xwezeya civakî divê mirov weke dijberê civaka netewe bifikire. Di vê çarçoveyê de milliyetgirî îdeolojiya herî antî-netewe ye. Neteweya diyardeyeke demokratîk e, bi milliyetgiriyê xistina wê ya bin hegemonya îdeolojîk a kapîtalîst ji yekdestdariyê mitînkariyê re xizmeta herî mezin e. Tevahiya neteweyê heta dawiyê dike milk û mitingeha hevpar a yekdestdariyên hevgirtine. Nexasim vê fonksiyona xwe di bin perdeya herî pozîtîvîst milliyetgir a dînî de bi cîh tîne. Milliyetgirî weke dînê dewleta netewe ji vî alî ve her çiqasî bi nakok xuya bike jî esas xwe bi du fenomen ango diyardeyên heman tişt in nîşan dide. Ji van şêweyên xwedayetiyê ya pêşî dewleta unîter e. Di nava netewe de weke dewleta yek xwedayî gelekî nazik e. Di qada navneteweyî de ev şêweyê xwedayê bi tenê xwe weke superhegemon nîşan dide. Superhegemon bi gotina Hegel rewşa meşa xwedayê daketiye ser rûyê erdê ye. Ya duduyan her dewleta netewe weke xwedê pûtê netewe yê superhegemon e. Bi vî awayî xwe zêdekirin nayê wê maneyê ku superhegemon yekîtiya xwe parçe dike û derbasî sîstema pirxwedayî dibe. Ev tê wê maneyê ku pûtên xwe zêde dike. Di felsefeyê de çavkaniya vê pozîtîvîzm e. Di rêza duyemîn de îdeolojiya pevvekirî ya dewleta netewe zanistperestiya pozîtîvîst e. Çavkaniya îdeolojîk a herî nêzî miliyetgiriyê ye. Her du jî xwe bi hev xwedî dikin. Damezrînerê wê Augusto Comte bi xwe hewl dabû pozîtîvîzmê weke dînê sekuler ê gerdûnî ava bike. Bi qasî marksîzmê jî cîh negirt. Dîsa jî di pozîsyona dînê bingehîn ê laîsîzmê de ye. Nietzsche tevî ku îdia dike dijberê wê ye, wexta bi awayekî gelekî di cih de pozîtîvîzmê weke metafizîka herî çor a vulger dinirxîne, ya rastî tespîteke gelekî girîng dike. Weke yek ji varyasyonên herî hêja yên îdeolojîkên modernîteyê di pozîsyona îdeolojiya hegemonîk de ye ku zanista civakî herî zêde kiriye pût, ji rê derxistiye û kor kiriye. Pozîtîvîzma mîna zanistê jî felsefeya herî çor a diyardeyê ye. Diyarde dîmenê rastiyê ye, pozîtîvîzm jî rastî bi xwe ye, ji lewra ti tiştê ne diyarde rast nîne. Ji fizîka kuantum, astronomî û biyolojiyê heta ji fikrê bi xwe em dizanin ku rastî bi giranî ji bûyerên bi çavan xuya dikin wêdetir li aleman diqewime. Rastî weke di têkiliya çavdêr û çavdêrî lêkirî de bi rengekî herî sirdar wer hatiye nixumandin ku di ti pîvana fizîkî û tarîfê de hilnayê. Pozîtîvîzm weke înkara vê kûrahiyê herî zêde dişibe pûtperestiya serdema destpêkê. Ji ber ku pût weke diyardeyekê xuya dike, têkiliya hevpar a di navbera paganîzm û pozîtîvîzmê de nîşan dide. Ji ber vê yekê bi tevahî zêhnên di nava dewleta netewe de bi dînê milliyetgiriyê hatine şuştin, bawer dikin ku dinya ji fenomenên besît pêk tê û vê jî bi awayekî weke perestinê fêhm dikin. Civaka zêde dixwe û bi kar tîne, miriyê objeyê ye û ev perestin bi xwe ye. Ji vî alî ve civaka zêde dixwe û bi kar tîne, berhemekî atmosfera dewleta netewe ye û li gorî wê şikil digire. Lewma ev tê fêhmkirin û gelekî girîng e. Bi vî awayî ji aliyekî ve tevahiya ferdên civakê yên dikin êsîrên metayê weke kesên zêde dixwin û bi kar tînin, firsendê didin yekdestdariyên kapîtalîst da ku zêde karê bi dest bixin. Ji aliyê din ve jî zêdexwariya bi awayekî wekî din xuya dike, pê civak êsîr tê girtin. Dibe her girseya milahîm asîmîle dibe û dibe civaka herî zêde bi hêsanî were rêvebirin. Civaka ber bi zihnê sloganwarî û miliyetgiriya xeternak ketî vê rastiyê pir eşkere îfade dike. Sêyemîn formê girîng ê îdeolojîk cinsiyetparêziya civakî ye. Sîstemên şaristaniyan tevahiya dîrokê sîleha herî zêde li dijî civaka exlaqî û polîtîk bi kar anîne cinsetparêzî ye. Bi gelek armanca mitîngehkirina jinê mînaka herî balkêş a vê vegotinê ye. Zurriyetê zêde dike, karkera bêheqdest e, xwediya karên herî bi qehr e, koleya herî sernerm û milahîm e. Di rewşa objeya domdarkirina xwesteka têkiliya cinsî de ye. Amûra reklamê ye. Metaya herî bi nirx e, qiralîçeya metayan e. Zilam ji bo timî pêkanîna desthilatdariya xwe wê weke amûrê destavêtinê bi kar tîne û lewma weke fabrîkeyekê xuya dike. Weke objeya bedewî û deng jî ji aliyê manewî ve civaka serwer a zilam domdar dike. Jin bi van aliyên xwe hemûyan bi rewşa xwe ya di nava civaka zilam de bi çûketî herî zêde di nava avahiya dewleta netewe de dimîne. Forma jinê di nava civaka dewleta netewe de weke îlaheyê bi awayê xuya dike, alavekî perestinê ye. Lê li vir sifetê îlaheyê bi maneya ya herî biçûketî ya kerxaneyê ye. Jina weke îlahe jina herî zêde heqaret lê hatiye kirin û biçûk hatiye xistine. Cinsiyetparêziya di civaka dewleta netewe de ji aliyekî ve zilam herî zêde dike desthilatdarî û di şexsê jinê de civakê dike mitingaha herî li bin ye. Di vê çarçoveyê de jin di nava dewleta netewe de dibe neteweya mitingeh a herî pêşdebirî ya civaka dîrokî. Dewleta netewe dîn jî weke rêwresma beriya modernîteyê bi îdeolojiya miliyetgir re di zik hev de bi kar tîne. Sedema vê jî ew e ku bandora dînan a li ser civakan hê bihêz e. Nexasim îslam di vê mijarê de hê gelekî zindî ye. Lê rêwresma dînî bi awayê ku modernîte bi kar tîne, êdî ew dînê berê nîne. Çi bi rewşa xwe ya radîkal çi jî bi rewşa xwe ya nerm, dînê di modernîteyê de ketiye xizmeta dewleta netewe, ji fonksiyona xwe ya rastî ya civakî hatiye qutkirin û bi rewşa xwe ya xesandî tê pêşkêşkirin. Rola dîn a di civakê de bi qasî ku dewleta netewe destûrê didiyê ye. Asteng û kelemên dijwar li pêşiyê tên danîn da ku fonksiyona xwe ya erênî di civaka exlaqî û polîtîk de dewam neke. Di vê mijarê de laîktî di serê astengiyên behskirî de tê. Ji lewra divê mirov matmayî nemîne ku car caran di navbera herduyan de têkoşîn ji nişkê ve pêk tên. Dewleta netewe bi temamî destê xwe ji dîn nakşîne, sedema vê tevî giraniya mezin a dîn li ser civakê, avahiya dîn a bi hêsanî rê dide were bikaranîn û miliyetgirîbûna wê ye. Carna dîn bi xwe bi rola miliyetgiriyê radibe. Li Îranê şîatiya di piyaseyê de sîlaha herî bihêz a hegemonîk îdeolojîk a dewleta netewe ya Îranê ye. Şîîtî, mînaka herî pêşdebirî ya dînê bûye miliyetgirî ye. Mînakên wê gelek in. Li Tirkiyê jî sunnîtî bi sînor be jî herî zêde nêzî miliyetgiriyê ye û bi hêsanî dikare bibe îdeolojiya dînî. Dewleta netewe ji bo mitînkariya yekdestsariya yekbûyî ya çar qatî ku girtiye ser xwe pêk bîne, qîma xwe bi tenê bi şêweyê herî xeternak ê zorê ango bikaranîna faşîzmê nayne. Herî kêm bi qasî zora rejîma faşîst a sîstemîk, bikaranîna çar îdeolojiyên pevekirî yên hegemonîk ferz dike. Bêyî hegemonyadariya îdeolojîk rejîma faşîst nikare dewam bike. Dewleta netewe ya modern bi rêbaza gerdûnparêz, rast, pêşdebir û vebirî dixwaze mirovê homojen ango tektîp, civaka kerî û girseyê ava bike. Modernîteya demokratîk jî bi rêbazên piralîparêz, îhtîmalnas, li alternatîfan vekirî û dike civaka demokratîk berbiçav be, dihêle were dîtin, bersivê bide. Bi avahiya xwe ya ekonomîk a teserufê dide destê koman, li pêkhatinên siyasî yên cuda vekiriye, pirçandiye, li yekdestariyan girtiye, bersivê dide pêdiviyên bingehîn ên civakî yên ekolojîk û femînîst û alternatîfa xwe pêşde dibe. Li dijî dewleta netewe ya modernîteya kapîtalîst, alternatîfa siyasî ya modernîteya demokratîk konfederalîzma demokratîk e.